سوزان کچکە ji Rojavayê Kurdistanê û niha xwe amade dike û dixwaze bi çavekî din li rewşa xwe û li jiyanê binere û perda xemgîniyê ser xwe rake. Xweşka wêna alîkariya wêna dike, da ku cil û bergê xwe yê rengereng li xwe ke. Ehmed jî li malekê din xwe hazir dike û şal û şapikê li xwe dike. Di nava van dîwarên ji hessin de Ehmed dixwaze êş û germê û xemgîniyê ji bîr bike. Ehmed niha hazir e, da ku berê xwe bide cihê provan. سوزان û Ehmed li kampa Domîzê li bajarê Duhokê jiyana xwe berdewam dikin. Her du jî endamê koma narînin ya folklor û dîlana Kurdî. Ew niha berê xwe didin koneke mezin ji bona ku dest bi proveyên xwe bikin. Roj diçe ava lê hêvî û omîdên penaberên Rojavayê Kurdistanê naçe ava ji ber ku wan niha dest pê kirin. Endamê komê bi temamî nehazir in. 3 salên nav komê dema ev kete sala siya de û inşallah heta ji morê jî ez ê tê de yani heta li vir bim ez ê tê de bim û gelek hevalê me yani sê çarek pêşmergeha ne tişer danin ha û ême jî em li vir em dixwazin wek em bigihên wan û em jî tiştekî dikin û ew jî xebatekê dikin wir. Temen ne mercekî sereke ye ji bo ku tu bibe endameke di koma narîn de. Koma narîn xwedî dîrokeke dûr û dirêj e û li bajarê Qamişlo hatibû damezrandin. Koma narîn komeka kevneka kevne bine cihawê Qamişlo di heştêwiyeka de hatiye neşandin. Taban nav hê narîne beska endam digeyîre. Hatin mesela penaber bûn hatin di iqlîmê Kurdistanê 2012 dema koma narîne ava kir endamê nîzîka 305 kana yê mewcûdin haliyan nehat. سوزان sedema tevlîbûna xwe ji komê re şîrove dike. Ev salek teqrîben ez ketime komê de û keyfa min jê re dihat ew jî tûrasê me çêdike û min dixwest nu tûrasê me biqedimê ecdadê me çêkirin. Bi strana ser hemû bajarên Kurdî koma narîn bi keyf û xweşî û dilekî xweş proveyê xwe bi dawî kir. Dilxwaz bihile wî Rûdaw kampa Domîz.